Salane li werzê sermayê demjimêrên pêdana kareba niştîmanî û ya muwelîdan ber bi kêmbûnê ve diçin. Bo vê çendê jî welatî dinîgeran in û dibêjin, 29 sal e hikûmet neşiya wekû pêdivî karebê dabîn biket û bi taybet li werzê sermayê. Gel bî saet duyî nîvro yanî berî duyê dê te girtin ço heta heftê heştî şevê ne karebe ne me gaz e ne me erzaq e ne me çu çu halê me nîne ma ve 2020 e ma ya 21 ê têş her wekî berê ye perê wekî berê ye dema bila bes kine sê saet sê saeta berdin sê saeta bo me tamirînin. Wala wek wek welatî werzê zistanê em hez keyn yani ew bêjin saet du heta saet heft gelek e wek welatî. Ama eleqen ji duyê heta çarê ba wek rêkek çûye her sal ev 27 sal e wekî her sal vî werzî dibêjine me heft saet an pênc saet kêm dikin xirab e bo me wek welatî. Hekar Hirûrî peyvdarê Lijna Welîdên Ehlî li Duhokê bo Badînan Mîdya got, Ji sala 2014 û tanoke hikûmeta herêmê wekû pêdivî harîkariya xwedanên malîdan nekiriye. Diyar kir jî rojane nêzîkî 12 demjimêran kareba malîdan bo welatiyan dihête dabînkirin. Her wextekî biryarek ji hikmetê derdikevîtin, îcabiyat û silbiyatê dixwêt heyn. Yani ji ev biryare ji bo hindê da bargiraniya bihayê empêrî li ser xelkekî kêm ket. Em hemî dizanîn zivistan e û werzî zivistanê da xwast li ser kareba giştî zêde dibîtin. Her wextekî xwast gelek zêde bû xelkî gelek taleb kir. Di karkirina malî da zêde bît. Wextê karkirina malî da zêde bû dê se'r jî zêde bît. Çunke hikmet çi harîkariyê bo vî kertî naket. Ne bi dabînkirina gazê, ne bi zêdekirina kareba niştimanî, ne bi dabînkirina parekî pêş xelkekî ve. Gorankarî dê xişteyê malî da hêne kirin bo serê mehê. Yani dê mîn dil dî kadê rewşa kareba niştimanî çilê. Çunke kareba malî da girêda bi rewşa kareba niştimanî. Êkî meha 12 bo bo dihî çardey meha 12 nêzîkî rojê 12 demjimêra me kareb daye xelkî. Di gel êkem roj ji werzê zivistanê Lijna Rêxistina Karê Muwelîdan li Duhokê biryar da demjimêrên pêdana kareba muwelîdan bihête kêmkirin û li demjimêr duyî şevê heta ku heftî spêdê kareba muwelîdan bihête vemrandin. Lewran ji ber vê biryarê jî welatî dibêjin çi berjewendiya xelkî tê de nîne. Ji Duhokê bo Badînan, Hatî Samî.